Rojiye hene le kesed nexweş lazime baldar bin. Drojiye de mîdeya hin insanan değişe û ji ber vê jî aciz dibin. Gelo mîde ji ber çi değişe û kesên ku ji vê gilî darin divê çi bixwin. Me ev hemû pirs ji Doktor Osman Toktaş pirsîn. Ya hoje mîda ve teşe. Carna teşe ne geleki? Serdlemeda weka şevateke çedbe. Rojî ji bo siheta însanan gelekî baş e. Lê kesên nexweş divê hayş xwe hebin. Lewra hin kes dema rojiyê digirin madê wan dêşe. Ji ber ku rojiyê da pergala xwarûn ve xwarnê me guharî, gelek kes dibêjin mîdeya me dêşe. Ji bo ku meha me ya Remezanê baş û bi saet derbas ve divê em bêtir kîjan xwarûn ve xwarnan tercih bikin. Xarnik pir yağlı ve xarnik pir şor ve pir tuj ve pir baharatlı ve mîdê rahatsız bike. Doçent Doktor Osman Toktaş dibêje nexweşên mîdê divê rojiyê de baldar bin. Ev insanî ku reflî pêra heve, reflî pêra heve û şikayeta wî pir daha zêde bibe. Îca reflî tineve jî ew însan da xarinê ewha düzensiz xar wê di wî da jî reflî wê derkeve. Deh çeşit bikin ev hevda rahatsızî çê dibê. İda habeki insan hangi zêde dixwe, îda yek insan aciz dibe. Her wiha Toktaş dibêje dema ku we fetara xwe vekir li ser hev zêde nexwin. We fetara xwe da xarina xwe kêm kêm hindik bixwe. Bira ava we zêde bibe. Xarina we da hêşînatî zêde bibe. Lêbelê heke piştî hemû tevdîran hê jî mîdaya bêşê dibe hûn biçin doktorekî o tedavî bibin. Bipirse ka ev nexweşîn bi min rahî ev rojî de dîqetî çi bikim, çi nekim, kîjan xarin ji min re baş e çawa bixwim, vîya wê ji doktorê xwe re bêje, doktor wê gele ji gorayiya nexweşîna wî, gorayiya durûma wî re, gorayiya yaşê wî re, vana tevlê binhêre gorayiya wî re hinek tiştê wê jê re bibêje. Ji bo meha Remezanê bi silametî derbas bibe û nexweşî çê nebin, divê meriv li xwarin û vexwarinên xwe